Bavek bu tevi dük keçin xoji derika çay maziya merdine hatine li Dêrsimê çandiniye dikin. Bav Hamid û keçin wî Hemdiye û Leyla li nêzî taxa Xarçika bajarê Dêrsimê 45 donim zevî ji bo çandiniyê kirê kirine. Di van zeviyan de dibin laylonên serayê de zebeş, gindor, firingî, belcan, îsot, xiyar, pîvaz, gulên berbiroj, rehan û xas çandine. Em ji Dêrikê hatine vê derê, ev 12 salê min e ez têm li Dêrsimê vî îşî dikim. Bu xwe îsal li bira min 45 dolim erd girtiye. 15 dolimê wî min kirî cebeş, 30 dolimê wî kirî qawan, 5 dolimê wî jî me kirî zebze. Herçend apê Hamid bi ezmûnên xwe yên bi salan rêbertî û rênjberiyê ji keçên xwe re bike jî, barê giran herî zêde dikev ser milên van keçên ezeb. Bavê me rêjberiya me dike, ez û xwişka xwe dixebitim, me borî çêkirê, paşê wê me lem çêkirê, me erd çêkirê, sonra me laylon kişande ser. Me laylon kişan ser me dora ax kire, me axa wê tamam kir, bo hewa nestîne. Piraniya xelkê Dêrsimê vê malbata jîr û jêhatiya Dêrikî pîroz dike. Lê hinek jî dibêjin ku ev karê ku ew dikin ne li gorî keç û jinan e. Xelkê vira jî êj derve me dilêrin dibe karkî xweş e hinek dibe her kes nikevî kara bin vî kara rabe. Ama hinek jî dibe mesela pir zor zehmet e çima karkî hîn pir qolayî tercîh nake em mecbûr va destê me tê em elîmî jî weka wê. Heta meha cotmehê jî ev malbat dê li vir di vî konî de bijîn û rênjberiyê bikin. Karên giran ên vê zeviyê jî hîn maye. Demek edin piştî ku hewa germtir bibe laylonên serayê tên rakirin. Piştre jî kulbekirin û eşifandin dest pê dike. Ev malbata ku ji Dêrika Mêrdînê hatiye baajotin û çandiniya 45 donim zeviyê ji Dêrsimiyên ku gelek cara ji nebûna kar gilî û gazin dikin re dibe mînakekî baş. Serkan İnce, Rudaw ji Xarçika Dêrsimê.